Fermandarya navendiya hêzên Amerîkayê Centcom ragihand gowan şeva duwazdan jî êrîşî Îranê kiriye û pêleke din a Êrîşan bi awayekî serkeftî xilas bûye. Li Yemenê jî Hûsiyan ragihand got li deryaya sor wan li tankerên petrolê yên Erebistana Siûdî xistiye. Îranê jî got heta êrîşên Amerîkayê dewam bikin wê tengava Hormuzê girtî bimîne. Ev duwazde rojin Amerîka bê navber êrîşî Îranê dike. Fermandariya navendiya hêzên Amerîkayê Centcom ragihand ku wan şeva duwazdan jî êrîşî Îranê kiriye û pêleke din a Êrîşan bi awayekî serkeftî xelas bûye. Di daxuyaniya Centcomê de hat gotin hêzên Amerîkayê li hedefên leşgeriyên Îranê xistine. Di nav wan hedefan de şiyanên hêzên deryayî, depoyên mûşek û dronan, pêgehên çavdêriya pereyan û pergalên parastina asmanî hene. Ev êrîşiyana Îranê ya ji bo êrîşkirina li ser deryevanên sivîl û keştiyên bazirganiyê hîn bêhtir kêm dikin. Fermandariya navendiya hêzên Amerîkayê destnîşan kir ku vê mehê di dema ku dorpêça deryaya li ser Îranê du care dest pê kiriye, hêzên Amerîkayê bi dehan pêgehên leşgerî yên Îranê kirine armanc. Centcomê her wiha amarên dorpêçê jî eşkere kirin û ragihand. Centcom heta îro riya neh keştiyên bazirganiyê guhertiye û keştiyek jî ji kar xistiye dakorê li ber ketin û derketina keştiyan a ji benderên Îranê bigire. Di dawiya daxuyaniyê de hat ragihandin, zêdetirî 50,000 leşgerên Amerîkayê li seranserî rojhilata navîn di erkê xwe de ne. Ew di hişyariya herî bilind û amadehiya tam de ne. Di heman demê de pazdarên Îranê îro diyar kirin ku sê tankerên petrolê yên hewl didan ji tengava Hormuzê derbas bibin, hatin rawestandin. Di daxuyaniya pazdaran de hat gotin, piştî teqîn û şewata li yek ji tankeran du keştî vegeriyan. Di heman demê de pazdarên şoreşa Îranê ragihand ku tengava Hormuzê dibin kontrola wan de ye û got ku heya çalakiyên Amerîkayê yê li herêmê berdewam bikin dê tengava Hormuzê bi tevahî girtî be. Pazdaran dazanîn ku bê hevrêziya me destûr nayê dayîn ku tu tanker bikeve an jî ji tengavê derkeve. Her diçe şerê di navbera her du welatan de berfirehtir dibe. Hûsiyên li Yemenê yên ku piştgiriyê ji Îranê werdigirin, eşkere kirin ku wan li deryaya sor êrîş birine ser du tankerên petrolê yên bi navê Enselya û Leylayê. Ajansa Nûçeyana Fermiya Erebistana Siûdiyê jî ragihand ku ji ber êrîşê agir bi serê keştiya Enselya ketiye, lê belê tiştek bi kesên nav keştiya Enselyayê nehatiye. Li gorî ajansê hîn êrîşa li ser tankera Leylayê nehatiye piştrast kirin. Her wiha Îranê got ku wan êrîşê sîstemên mûşekiyên Amerîkî û depoyên çek û sûtemeniyê yên li Ordonê, baregehên leşgeriyên Amerîkî li Kuwêtê, baregeha hewayî Elî Salim û kampên Doha û Erîfcanê kiriye. Dîsa duh biriya çend dronan êrîşî Başûrê Kurdistanê jî hat kirin, lê dron ji aliyê pergala parastinê ya hevpeymanan ve hat xistin. Ji destpêka şerê di navbera Amerîka, İsraîl û Îranê de ku di 28 Sibatê de dest pê kiribû, Herêma Kurdistanê bi 929 dron û mûşekan hatiye bombebaran kirin.